Ne hinekî di vir de nefêmkirinek ji rola Yekîtiya Mileta re heye. Rola wê bi tenê alîkar e. Facilitator dibêjin ez bi îngilîzî. Yanî alîkariyê dike ji bo civîna, ji bo her du terefa bênê cem hevdu. Ji ber wêna yanî bêgoman Yekîtiya Mileta dixwaze. Bêgoman Geir Pedersen dibîne kî neheq e û kî ne neheq e. Û ji gera pêşî heta niha jî dizanin kî bêtir xwe didê ber nivîsandina destûrê me. Lê nikarin tiştekî bikin. Di destê we de tiştek nîne. 22 do 54 biryareke dibêje nabê teref bê Yekîtiya Mileta. Ji ber wêna weke min gotî bi tenê alîkariyê dike. Ji dil Yekîtiya Mileta dixwaze ne bi tenê krîza Sûriye, hemû krîzên di cîhanê de bixwaze alîkar bê ji bo vemirandina wêna. Ew na di berjewendiyê cîhanê hemûyî de. Lê weke min gotî desthilata wêna li gor biryarê ku tên astandin. Di 22 54 de ti desthilateke wê nîne di vê pirsa Sûriya de ku karibê tiştekî bike. Kî ne dewletê dî ne. Hûn tev de jî dizanin ew feslê hefte heye. Ew jî nehatiye qebûlkirin. Ji ber wê na dimêne ev yan li gor vê biryarê em hê jî dewam bikin yan jî biryarine nû derkevin.